Hemû keçên êlê li dora bîra avê civiyane, kunên avê dadigirin, bi ken û lîstûkan xwe didin nîşane, lê nêrînên wan yên dizî li alî xortan e. Wê demê Derwêş Edûlê dibîne di nav keçan de. Şanoger û hunermendên Efrînê li ser dika şanogeha Çiyayê Kurmênc ku Mehrîjana Mîtan hembêz dike, destana Derwêşê Evdî ji nû ve zindî kirin. Wan bi şanoyeke dengbêjî çîroka cengewarê Êzîdî û evîna wî ji Edûla Milan re, her wiha girêdana wî bi axa welêt ve pêşandan. Bi şîrê dayika xwe mezin bûne em şîr helal in. Ji bo mafê gelan pir zelal in. Hemû milafa yek damarê yên em tev komal in. Nivîskarê şanoyê û ekterê ku rola Derwêşê Evdî lîstiye ji me re axifî. Çîrok evînî û welatparêzî ye, tevlî hev. Yanî eşqa welêt û yarê ye. Eşqa dilê derwîş ji Edûlê re û ji axê re tevlî hev dibe ji ber wê. Tiştê din û herî girîng ji ber çîrokê di me yî kurdî çi hatiye serê kurdan em em nû bikin, gelê me yî niha zanibê çi hatiye serê kurdan. Şanoya ku 35 şanoger û hunermend tê de beşdar bûn, rastî kêfxweşiya temaşevanan hat ku hola şanogehê bi wan tijî bûbû. Şanoyê Destana Derwêşê Evdî bi sê rengan ango bi çîrokbêjî, lîstina şanoyî û stranan her wiha tev muzîka zindî hate pêşkêşkirin. Derhênerê şanoyê nirîna xwe wiha parve kir. Tiştekî zindî bi rastî bêguman bêguman çewtiyên biçûk tê re derbas bûne lê ema em dibînin gavekî baş bû. Gavê herî baş ku mekanî dastanekî me dîrokî me bi milet naskirin bide. Belkî çiqas sal e ev dastana pir em çêre dikin lê kesî mijar baş nas nekirî lê îro em demê ku em wî demê jiyan dikin. Di vî dastanê jin va nûjîn dike ez dibêjim gavekî gelek baş e gerek pêşeroja me giştik wisa be. Heval û em ti caran nawestin ji cengê. Pêşiya me şer e derbas bikin mijarê. Sê hevalên me kuştin çawa em ê vegerin êlê. Em ê berdewam kin ta ku yek li me heye li dinê. Ji Şengalê ta Wêranşerê, seferberiya Derwêşê Evdî ji bo eşîra Sewdaliya ber dilê xwe Edûl, ango êla Milan, bi şanûyeke dengbêjî hate hûnandin. Bi rêketin berî didin şerê milî ya dijî 32 hezaran e. Kora Kûseyê Wêsiyê Serokê Dizû Çetan e. Piştre çadirê çarê yê Eyûbê Mistoe birayê Gozan e. Birayê Gozan e. Bi hûrguliyên dîrokê ku derwêş şerekî giran li hember erebên cîs û osmaliyên tirk ve kiribû, şanûyê xwestiya wan rojan bi rewşa Efrînê ya niha re hempa bike. Em kanin bibêjin dîrok xwe ji nû ve dubare dike. Yanî tiştê ku demê di qebîla şerqî ya miliya de hatiye çêkirin, çawa dewleta Tirk bi destê çeteyan û perestan êrişê Efrînê kir, eynî wê demê jî di çîrokê de em dibêjin Çîlî Biramê Begdilî mezinê Tirkan bi destê Kuseyê Weysî Egîdê Diz û Çetan û bi destê Ewid Beg û Efer Şêxê Cêsan êrişî qebîla şerqî ya Miliya kirin. Siwarê hespê hidbane bi zeng û zêr derwêşê Evdê Şerqiya, delalê Edûlê keça Zûrtemir Paşayê Milan di werzê çarê ya Mehrîjana Mîtan de peya bû. Ji bîr meke we soza biratiyê daye. Her du kevirê we kirine bin axê, ma hewqas bê nirx û bê wate ne. Şanogerên Efrînî xwestin vê destana ku cihekî wê yê girîng di folklor û kelepûra Kurdan de heye, bikin şano û rihekî çiyayê Kurmênc. Bidinê. Newroz Reşo Dengê Amerîka, Şehba.